Gulbarîn Silo keçeke Kurdên Êzîdî ye û xwendekara Fakulteya Medyayê li Zanîngeha Rojava. Piştî beşdarbûna wê di workshopeke perwerdehiya wênekêşiyê de, îro beşdarî pêşingeha Erşîfa Civaka Êzîdî li bajarê Qamişlo dibe. Gulbarîn dibêje ku biriya wêneyên ku wê kişandiye, hewl dide ku kultûr û kevneşopên Êzîdiyan û deverên ku ew li Sûriyê lê ne, bi pêkhateyên din bide nasîn. Ez wek keçek Êzîdî beşdarî vê projeya foto bûm. Rastî ji bo nasnameya xwe Êzîdî û çanda xwe Êzîdî biparêzim bi her awayî. Ji bo nû xelkê me yî bi me re jiyan dikin hem ereb jî hene hem kurd hene hem jî xiristiyan hene siryanî hene. Me nas bikin û em jî hene li vê derê em jiyan dikin. Wek tê nasîn gundê me yî li aliyê bajarê Tirbespî hene. Serê Kanî hene li aliyê Hesekê hene, gelê gundê me Êzdiya hene. Ev wêneyên xelkên Êzîdî, gund û şêwazên jiyana wan li Sûriyê ji aliyê 10 wênekişên Êzîdî ve hatine kişandin. Piştî ku wan di çarçoveya projeya Erşîfa Civaka Êzîdî de ji aliyê Rêxistina Hewarhêl ve perwerde bûn. Di vê pêşingehê de xwendekar hebûn korsên dîroka devikî û fotokêşandinê hazir bûn, bi xwe sûret girtine, ev encama karên xwendekara ye. Hedefa me ji me'redê ku em bêjin civaka Êzîdî dîroka wê ne tenê girêdayî komkujiyê ye, lê belê civaka Êzîdî gelek zengîn e bi çand û hunera xwe, bi edat û teqalîdê xwe, bi ola xwe. Em dixwazin çi kesên hazir bibin li vê pêşengehê ku nas bike. Her sûretek li pişt wêna kesayetek heye, malbatek heye. Bi dehan çalakvan, rojnamevan û neştecihên Qamişlo serdana pêşingeha wêneyên Êzîdiyan kirin. Çalakvana mafên jinan Stêr Qasim bawer dike ku divê civakên cuda yên Sûriyê hevdu nas bikin û Êzîdî di avakirina Sûriya nû de xwedî rol bin. Wek pêkhat li deverekê em dijî, em hewceyî ne ku em her tiştî ser hevdu nas bikin. Çi Êzîdî bin, çi Xiristiyan bin, çi Ereb bin, çi Kurd bin. Ji bo wilo jî Êzîdî yanî dema berê de gelek zilimîn dîrokê de. Ana dem hatî ku yanî ev zilm li ser wan bê hilanîn, ew nerînê şaş ser ola wan û ser kultûra wan bê hilanîn. Ji bo bê naskirin ku miletek in aştîxwaz in. Di Sûriya nih de jî em dixwazin ev tişt peyda bibe. Yezîdî ji ber beşek resen in ew jî û hene û pêkhatek in ji miletê Sûrî. Ev pêşengeh hewldanek ji aliyê rêxistinên civaka sivîl ve tê ji bo parastina civaka Êzîdî û pirrengiya li Sûriyê. Di demekê de ku Êzîdiyan dengê xwe bilind kirine li dijî nedana kursiyek ji bo wan di Perlemantoya Sûriyê de ya ku vê dawiyê hatiye damezrandin. Ku vê yekê berdewamiyek ji siyasetên dûrxistinê li dijî yek ji pêkhateyên resen û dîrokî yên welatê Sûriyê dibînin. Îvan Hesîb, Dengê Emerîka, Qamişlo.